برس نکرگو از کیما از کردم از آریما فداکار خداییما از معشوق خزنویما به هاتنا روژا 10 سال وگرا کوچبارکردنا خودجی رازی شیخ معشوق الخزنوی یگو جیانا خوش دست دا لسردستن رژیما سوریه پارتایەکیتی کوردی لە سووریا ڕێخستنا کامپادۆمیز ئەبیرئانین لە سنتەرا جەگەرخوینیا ڕەوشنبیری یا لە کامپادۆمی ساخ کرد بە ئامادەبوونا هژمارێک ji hevalên partayekîtî û nûnerên partiyên siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Semînarek li ser rola mamosteyên Eynî di tevgera siyasî de û bi taybet rola pakrewan Şêx Meşûq Xeznewî piştî raperîna 2004 hat pêşkêşkirin. Debrastiyekî weke wî Şêx Meşûq bî erkê xwe dînî dînekî başî durist û bi erkê xwe nînetewî bi rastî erkekî gelekî baş pêk anî lê mixabin bi rastî Şêx Meşûqê Xeznewî jî kê negihişt armanca xwe rejîma Sûrî û ew kevneperestiya xwe û ew dijîtiya xwe bi çawa dijî gelê Kurd berî û ji dîroka kevin de jî kê dijîtiya gelê Kurd pêkirin dîsa ew pêkirin û nehêştin got Şêx Meşûqê Xeznewî bi rastî armanca xwe bibe serî em îro di vê munasebê de em weke gotî rehmet li gora wî dikin û li gora her şehîdekê dî dikin şehîdê gotber qediya Kurdî de çêbûne eger şêx bin eger mala bin eger ey kesekî dîdirgê Rabata Şêx Meşûq dijî sistema behsî di dema hatîkirin de bi rastî بهتر او بو یعنی بهترین بزاف دا تفگره کردی بزاف دا خورت و گنجین کردی بزاف دا همی ملا آخا و شیخین کردا از دبیجم شیخ معشوق رولک سروشتی لیست و کرد لی بهترین تایبت بو جیانا گلی کرد و کردستان آمدن پشتی پرسن کسن بجدار و برسفن کمیته آماده کار و پیشکشکرنا چند هلبستان سمینار هات بداوی کرن. جه کامپادومیز جمیل اوسه آرک